Rojeva Iraq û Başûrê Kurdistanê bivin, bi taybet van demê dawî de li wir jî rojev germ e. Guhertinek tê xuyakirin ku guhertinek li Iraqê tê ferzkirin. Di navbera YNK û Nifşa Nû de hevpeymaniya bi navê Hevsengî û Vejînê tê îmzekirin. Endamê Rêveberiya YNKê Salar Lale Serhed destnîşan kir ku wê di duduyê tirmehê hevpeymaniya YNKê û Nifşê Nû bê îmzekirin. Li milekî din jî hikûmeta Iraqê ji bo komên girêdayî Heşdî Şabî heta sisiyê Îlonê çekên xwe radestî saziyên dewletê bike dem da wan. Hikûmeta Iraqê bi fermî dema dawî ya radestkirina çekan ya dewletê diyar kir ku di û di aliyê destnîşankirî de piştî ku ew dem qediya her kesê ku çek li dest wan be wê weke ji dervê yasayê bê pênasekirin û ne yasayî qebûl bike. Di heman demê de jî bandora operasyona gendeliyê ya ku ev di roj berê li Bexdayê pêk hat berdewam dike. Di demên dawiyê de li Başûrê Kurdistan û Iraqê rojevên têkildarî geşedanên li herêmê zêdetir germ dibin û derdikevin pêş. Piştî hevdîtinên nûnerê Serokê Amerîkayê yê ji bo karên Iraq û Sûriyê Tom Barrack ku di vê mehê de li Iraqê û Herêma Başûrê Kurdistanê kir, geşedan û bûyer zêdetir bûn. Hevdîtinên ji bo avakirina hikûmet û aktîvkirina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ketin rojevê. Ji bo radestkirina çekên di destê koman de zexteke zêde derketiye pêş. Operasyona gendeliyê li paytexta Bexdayê teqiya. Hewldanên dawî yên ji bo avakirina hikûmeta Herêma Kurdistanê û çalakiya Parlamentoya Herêmê ti encamek jê derneket. Lê lêgerînên aliyan yên cûda jî didomin. Endamê Rêveberiya Yekîtiya Nîştîmaniya Kurdistanê YNK'ê Salar Lale Serhed ji medyaya nêzîkî xwe re eşkere kir ku wê hevpeymaniya YNK'ê û Nifşa Nû di duê Tîrmeha 2026 an bê îmzekirin. Salar anî ziman ku wê merasîma îmzekirinê li Silêmaniyê bê kirin. Salar têkildarî navê hevpeymaniya xwe jî got, Navê hevpeymaniya me Hevsengî û Vejîn e. Wê merasîma îmzekirinê jî li Otêla Şarê Ciwan a Silêmaniyê bê îmzekirin. Wê Bafil Talebanî û Şaswar Ebdulwehîd jî amade bibin. Ev lihevkirina di navbera YNK'ê û Nifşa Nû de wê Herêma Kurdistanê û Iraqê jî bigire nava xwe. Li aliyekî din hikûmeta Iraqê ji bo komên girêdayî Heşda Şabî heta siyê Îlonê çekê xwe radestî saziyên dewletê bike, dem da wan. Berdevkê hikûmeta Iraqê Heyder Ebûdî di daxuyaniyeke çepemeniyê de bal kişand ser radestkirina komên çekdar ya radestkirina çekên xwe ya ji bo dewletê. Heyder Ebûdî anî ziman ku dema herî dawî ya ji bo radestkirina çekan a ji bo dewletê, Sîhê Îlona 2026 an e. Berdevkê Hikûmeta Iraqê Heyder Ebûdî bal kişand ku her gav ev dem qediya her kesê ku çek di destê wan de be wê wekî neyasayî û nerêxistinkirî qebûl bike. Li milekî din jî bandora operasyona gendeliyê ya li paytexta Bexdayê jî didome. Hêzên ewlehî yên Iraqê li herêma Kesk û herêmên derdora wê yên li navenda Bexdayê berî du rojan li dijî gendeliyê operasyoneke berfireh pêk anîbûn. Di encama vê operasyonê de 47 parlamenter û berpirsên Iraqê bi sûcê gendeliyê hatine girtin. Dadgeha Iraqê ragihandibû ku di çarçoveya bicîhanîna biryaran de heta niha dest danîne ser zêdeyî 98 milyar dînar û 11 milyon dolarî.